Roj bi roj nasnameya kesên nû ya koçberên Kobanî yên ku li Cezayirê belemên wan bi nav bûbûn tên aşkerekirin. Herî dawiyê nasnameya Bekir Bozan hatibû naskirin ku xelkê gundê Cirne li rojhilatê Kobanî. Bi vî awayî hejmara giştî ya koçberên hatine naskirin dibe neh kes. Malbata Bekir biriya Tora Medyayî ya Rûdawê daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dike bi wan re bibe alîkar da ku termî wî vegerînin. Em ji Kurdistana Iraqê dixwazin Bekirî Mihemed Bozan ji gundê Cirin ji rehmetê di behrê de fetisî berî xwe li Spanya bi Cezayirê kerê Spanyayê xwe tewelidê 35 1975 e. Em bi hêvî ne ji Kurdistana Iraqê belkî vê xizmetê bike cinazê wî ji me re em li Reqê niha li konê wî jî rûniştine em niha li kontrolê dikirin. Em bi hêvî ne ku cinazê Bêkir ji me re Kurdistana Iraqê vê xizmetê bike ji me re bi cih bike bi vir gîrê bi Sûrî gîrê. Rojnamevan Zerdeşt Hemê ku xelkê Kobanî ye û bi xwe jî di heman riyê de koçberî Ewropayê bûbû, behsa rewşa koçberên Kurd li Cezayirê dike. Qet şîretê nakim kesek wê rê re were. Nimûne ez dixwazim bibêjim ew rê çi xwe zehmet e da ku miletê me û xelkê me zanibe. Dema koçberên Rojavayê Kurdistanê destpêkê tên derbasî firokxaneya Bengazî li welatê Lîbyayê dibin. Li wê derê qaçaxçî koçberan werdigirin, nêzîkî heşt rojan di nav biyabana wî welatî de dimeşin heta digine sînorê welatê Cezayirê. Li sînorê welatê Cezayirê jî bi riyeke neyasayî derbasî wî welatî dibin, di heman demê de nêzîkî deh rojan û heşt rojan dimeşin di nav biyabana wî welatî de. Hindek car koçber li nav biyabana wan her du welatan de rastî pirsgirêkan tê, otombêlên wan werdigere. Piştî zehmetiyeke dûr û dirêj koçber xwe digîne parêzgeha Wehranê li welatê Cezayirê. Li wê derê jî êdî her qaçaxçiyek bi rengekî serederiyê digel koçberan dike. Wekû nimûne, berî demekê her koçberekî serê her koçberekî 4000 euro dida heta ku derbasî welatê Îspanyayê bibe. Lê anha Her koçberek 7000 euro dide, 8000 euro dide, 9000 euro dide. Li gorî zanyariyên ku ji Wehranê gihiştine Tora Medyayî ya Rûdawê, niha hejmareke zêde ya koçberên Kurd li Cezayirê hene. Hinek li hêviya çûnê bo Ewropayê ne û hinek jî dixwazin vegerin lê nikarin. Nêzîkî 3000 ciwanên Kurd Malbat û ciwan li parêzgeha Wehranê hene û mixabin jî piraniya wan xelkê bajarê Kobanê ne ku li parêzgeha Wehranê dimînin. Ku nimûne gelek koçberên me Rojavayê Kurdistanê li wê derê tûşî nexweşiya derûnî bûne. Dixwazin vegerin nav welat jî nikarin vegerin ji ber ku dema diçine cem hikûmeta welatê Cezayirê, hikûmeta welatê Cezayirê wan koçberan digire Û davêje welatekî Efrîqî ku ew jî dibêjin welatê Nîcîrya. Çarşema borî du belemên koçberên Sûriyê ku piraniya wan xelkê Kobanî bûn li nêzîkî perava bajarê Wehranê yê Cezayirê bi nav bûn. Di encamê de heşt kes rêzgar bûn û nasnameya neh kesên ku xeniqîne jî hatiye aşkerekirin û hejmara kes jî hîn winda ne. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.